Şaredariya bajarokê Şêranê ya Kantona Firatê dest bi sererastkirina riya gundê Xerabkortê kiriye. Şaredariya bajarokê Şêranê li bajarê Kobanê ev du roj in dest bi sererastkirina riya gundê Xerabkort û Xerabbalê kiriye. Ev proje jî yek ji projeyên sala 2024 an in. Şaredariyê ji gundê Xerabkortê ber bi gundê Xerabbalê bi qasî du kîlometre MC0 daniye û dest bi ziftkirina riyê kiriye. Çêkirina vê riyê ji bo xelkên gundewarên Rojhilatê Kobanê pir girîng e û li gorî aliyên pêwendîdar dê di nava çend rojan de ev proje bi dawî bibe. Piştre dê dest bi sererastkirina riyên gundê Xerebîsan û Hewleqî were kirin. Riyokî muhim bû ew jî piranî xwe milet jî cê fayde dibînin ji ber ji kevin de jî zehmetê me riyan hebûn çûne û hatinê milet zehmetî dikişandin. Lê em dibêjin gorî derfetî me çêkirî îsal bi dest me ket ku em ji milet re li vê derkê ziftê çêkin û piranî xwe jî bi rastî milet jî bi me re dibe alîkar. Ku çi karî xedematan em di vê derkê de di alanê de dikin, milet jî hinekî bi me re ketê wê ferqê ye, milet jî dibe alîkar bi şaredarê xwe re, bi çi îmkanê xwe hebin ew jî dibine destek. Rê jî ez dibêm wê niha sebte jî bi dawî bibe ye û pişt re jî rêyane me dîn heye, riyoke me dîn jî heye em dibên Xerabîsan Hewlaqî ew jî heye. Em aliyatan ji vê derke neqlî wê derke kine ku ji bo wê jî em ziftê xwe dest pê bikin li wê derke.